Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yekemîn sazî bû ku alîkarî gihande Efrîn û Cindirêsê. Serokê dezgehê Mûsa Ehmed heştê mehê mîvanê min bû. Berî yanî dezgeh derbasî Efrînê bibe min jê pirs kir min got hûn kengî derbas dibin? Di bultenê de bi awayekî zindî digot em sibê diçine Efrînê. Mûsa Ehmed çû Efrînê li gel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkarî belav kirin û ji Efrînê vegeriya niha jî li stûdyo mîvanê min e. Kek Mûsa bi xêr hatî. Gelek spas. Memnûn. Bêhna Efrînê ji te tê. Gelek spas. We heta we çiqas tişt gihande Efrîn û Cindirêsê? We çi gihande wir? Spas bo vê derfetê. Karwanê me yekê wekû we jî dîtî ji 12 tiran pêk hatibû. Xarin, av û betanî û sêtên hazir yên.